Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz di bernameya nû ya eşîrên me li bajarekî cûda di bajarekî di herêma Amedê şêrîn û girîng em li bajarê Batmanê ne îro bernama eşîrên me înşallah bi eşîrek ji Batmanê em ê pêşkêşî we bikin. Em îro niha li bajarê Batmanê ne. Em niha beriya derbasî bajer bibin li bajarê Batmanê ji eşîrê Batmanê yê girîng eşîra Hebiz bin ya îro di heqê wan de em ê hevpeyvînê bikin û înşallah vê hevpeyvînê bi serokê eşîrê re ya ku em bikin em ê pêşkêşî we bikin. Wekî tê zanîn Bajarê Batmanê di herêmê de bajarekî girîng e. Ji hêla olî, ji hêla aborî, ji hêla eşîrî gelek bajarekî girîng e. Me xwest îro eşîrek ji vî bajarî ya girîng em bo bidine danasîn. Eşîra Hebiz Binya ji eşîrê Batmanê yê herî giran in. Înşallah kêlîkek dê Em ê bi serok û pêşkêşê eşîrê Kek Hecî Niyaz Demîr em ê hevpeyvînê bikin û vê hevpeyvînê jî em ê pêşkêşî we bikin. Weke tê zanîn di kamera cî xuya dike bajar. Bajarê Batmanê di sala 1991 de bûye wîlayet û niha nifûsa wê nêzî 600 hezarî ye. Bajarekî bi rastî jî gelek şêrîn e ji hêla aboriyê de Cihekî wê yî girîng di Tirkiyê de heye. Hûn hez dikin ez zêde dirêj nekim. Kekê Hecî Niyazî Demîr li hêviya me ye, serokê eşîra Hebiz Binya. Em hêdî hêdî berê xwe bidin bajêr û bibin mêvanê Hecî Niyazî Demîr di heqê eşîra wî Hebiz Binya de em pê re hevpeyvînê bikin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser ehlê mala wî pak û paqij û li ser eshabê wî merd û mêrxas û egîd û li ser tevê aliman, şehîdan, salihan û li ser tevê mislimanan be. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya bi navê Eşîrên me li bajarê Batmanê îro em li pêşberî we ne. Beriya em derbasî naveroka bernama xwe bibin, hûn hez dikin wekî Di her bernamê de ku vebûyîna bernamê me bi helbestek alimê xwe vedikir, îro jî vebûyîna bernamê bi helbestekê ya Feqiyên Teyran em ê bikin. Belê, helbesta Feqiyên Teyran Îlahî lew dikim zarî. Îlahî lew dikim zarî di nav rojên şevên tarî Zunûba min tu xemxwarî gunehê min bi xufranî Mîm û hê pir gunehkar e belê navê te Xeffar e Ez im Pir muflis û jar e bi eta û fedl û îhsanî. Ji neş'a ba'deyê saqî dilê mecrûh û şeyda ye, ji şewqa dîtina saqî zemîra min mucella ye. Were sofî musluman be, bi saqî secdeyê bîne. Go sûret mezherê zat e, sifatê Heq Teala ye. Seher her roj meyxane ye, xerab û serxoş û mest im. Mele uzra me qebûl e, go dîlber mahê sîma ye. Dilo erînî neke gazî. Cewaba len tera sazî meke fikrê ji Mûsayî dilê min tûrî Sîna ye. Belê temaşevanên hêja em jî di bernama xwe de dibêjin sed bi hezaran rehmet li Feqiyê Teyran be, rastî Yûnusê Kurda ye, Derwîşê Kurda ye, bes mixabin gelê Kurd ev xezîna giranbuha bi heqî nanasîne wekî tê zanîn di edebiyata klasîk ya Kurdî de ciyê Feqiyên Teyran Taybet e, hem ji aliyê uslûbê hem ji aliyê usûlê xweseriya wî gelek aşîkar e. Di dîrokê gelê Kurd de navê wî pir belav e û gelek berhemê wî jî hene. Lê mixabin neslê me yê nû nexasim ji van berhemên wî bê xeber in. Em hêvî dikin ku Feqiyê Teyran jî û tevê alimên Kurda, şêx û mela û alimê wan ji terefî gel de bên zanîn, bên nasîn. Belê temaşevanên hêja bi vê şehra, bi vê helbesta Feqiyê Teyra ya herikbar me bernama xwe xwestin vekin. Îro em li bajarê Batmanê ne. Em mêvanê kekê Hecî Niyazî Demir in. Kekê Hecî Niyazî Demir pêşkêşê seroka pêşkêşê eşîra Hebiz Binyayî deriyê xwe, deriyê dilê xwe yê qebîla xwe, eşîra xwe ji me re vekir. Em jî li ser navê we temaşevana spasdariya xwe pêşkêşî kekê Hecî dikin û em dibên kekê Hecî hûn bi xêr hatine bernama me. Ser çava ser sera. Xwedê ji we razî be kekê Hecî bi rastî gelek ji zû de me dixwest bi eşîra we yanî bi Hebiz Binya re bi rîspiyê Hebiz Binya re got cenabê we ye me dixwest em hevpeyvînekê di derheqê eşîra Hebiz Binya de bikin em Muteşekir in ji bo ku we deriyê xwe yê eşîrê ji me re vekir û di bernameyê de hûn bûn mêvanê me we mazûbantiya me kir. Em spasiyê xwe li ser navê tevê xebatkar û televîzyon nûnerê televîzyona rehber û temaşevanê wan carekî din pêşkêşî we dikin. Kekê Hecî hûn hez dikin ji ber ku dema me kurt û û em zanin tiştê ku wê bê ziman gelek in. Ewil em dixwazin bi kurtahî hûn xwe bidin danasîn ji temaşevanê me re. Belê Seyda jî bi xêr û selamet hatin. Xwedê ji we razî be, çavê we neyêşê, Xweda ji we razî be. Ez navê min Niyazî Demir e. Ez eşîra Hebiz Binya me. Belê. Pêşî ez bêjim ez xizmetkarê eşîra Hebiz Binya me. Xweda ji we razî be, ji xwe biborin. Pêxember aleyhî selam dibêje Seyîdul Qewmî xadîm wa. Hûn xizmetkarê wan in, Xweda ji we razî be. Ez sala 1957 de hatime dinyayê. Jiyana min nav Hebiz Binya û Batmanê de Belê. bûye. Ez ana jî li Batmanê me yanî. Nava şar. Nava şar. Belê. Belê. Hebiz Binî eşîra me eşîreke gelek pir e. Belê. Bi texmîna min me çiqas jimartin nekiribe jî ama Em dora 30-40 hezar li gunda û li Batmanê ne. Belê. Kekê Hecî em ê werin wê ya. Belê. We got sala 1957 de hûn hatine dinê û jiyana xwe qismek we li gund bihart. Ne zehf, hindik. Yanî bi zaroktî hûn. Bi zaroktî, belê. Belê. Paşê we got jî. Paşê em hatine Batmanê. Belê. Em hatine Batmanê. Min mekteb li Batmanê xwendine, îlk, orta, lîse vesaire. Ez wê demê de unîversîte sinavê ez ketime di wî zemanî de, di 78 de. Min qezenç kir ama ewk meelimtî falan. Belê. Me za qîma xwe pê nanî, dû re jî min ew kar kir. Yanî çavê we hêl yê mestir bû. Çavê min doktoriyê bû, çê nebû. Belê. Werhasilî me de jê verda. Tabî jiyan ji wêga heta wêga bi ticarî û bi siyasî û wesaî re dewam dike. Hê jî li vê dirê em heyata xwe berdewam dikin. Çend kes in ferdê aîla we? Yanî ferdê Zarok yanî Xweda wan salih bike. Ê mal yanî çi dibêjin yê malê şeş heft zarokê min hene. Xweda wan salih bike înşallah. Tabî em mal olarak jî em 12 heb xwe û bira ne. Belê. Şeş kur û şeş qîz. Elhamdulillah em tev ji li heyatê ne. Xweda emrê we dirêj bike înşallah. Tabii qeder ez mezinê yani bi emr jî ê mezin ez im 12 heva. Em vê dirin. Kekê Hecî we got em ji gund hatin. Gundê we kî derê bû navê gund? Keko yani navê gundê me esas dibêjin Qesra Hebizbiniya. Qesra Hebizbiniya. Qesra Hebizbiniya. Navê gundê me Qesrê ye. Qesrê paytexta Hebizbiniya ye. Paytexta wan belê. Belê. Tabî ev Yanî ji wir zêde bûne Hebizbin. Gundê wan îdî ji wir bela bûn. Belê em ji Zivingê ama li Qesrê bûye paytext. Belê. Çawa ji Stenbolê dûr Enqere bûye paytext. Qesrê jî bûye paytext. Serokê eşîrê jî li wir bû. Belê serokê eşîrê. Yanî bavê we kalê we. Serokê eşîra Hebizbiniya dibêjin mala Temogewrê. Belê. Mala Temogewrê Temogewrê kalkê min e. Yanî tiştê ku ez zanim ji roja roj de heta vêga seroktiya eşîra Hebizbiniya mala Temogewrê kirine. Yanî kalê me. Yanî li gor agahiyê min jî xwendî rast e. Belê. Ayla we kirî. Belê. Yanî Hebizbinî eşîreke zehf bi edeb û naîf e. Heqet jî ez wê ji dil dibêjim, ez ji kezeba xwe jî dibêjim. Li qarşî mala me doa min çiqan me ji we hez kiriye, wa jî zehf ji me hez kiriye. Yanî di hundir eşîrê de. Di hundir eşîrê de. Belê. Me doa min qîmet daye hev, me qedr daye hev, me hevdî me hevdî aciz nekiriye bi rastî. Berberî û nîqaş yanî berberî nava wê de çêbûye. Çêbûye. Di nava Hesen û Ehmed dibêjin zemanekî de her du bira ne. Tarîxê borî de yani. Ê borî de zehf kevin. Her du jî kurê Temo ne. Hesen û Ehmed. Yek kalkê min e, yek jî kalkê pismamê me ye. Yanî em pismamê ne hatine, em tev jî kurê Temo ne. Di wir de zemanekî nexweşiyek çêbûye. Feqet elhamdulillah vêga em tev. Bi sulhê bi dawî bûye. Belê belê bi sulhê em vêga bira ne, tev birayê hev ne. Yanî em ji hev hez jî dikin û falan. Gundê we Kekê Hecî navbêna wê û merkezê yanî ji xwe bi Batmanê ve girêdayî çend kîlometreyî teqrîben? Belê şimdi heta nîvêga me em bê köprüya Qeyntarê. Heta vêga köprüya me tune bû ew mesele tune bû. Li vê dirê bi selamet jî navê Mehmet Şimşek bînme ziman Xwedê jê razî be. Eynî em li vê odê rûniştî bûn. Belê. Min jê re got meseleyeke me wiha heye. Ew çax wezîr bû. Belê belê. Wezîrê Wezîrê ê ekonomî. Ê ekonomiyê bû. Got çi ye mesela te? Min got wela kopriyeke me tabî koprî jî mesele yanî ne pereyekî hindik pereyekî baş. Em dixwazin kopriyê çêkin. Were eslî me çêkir berê heftê 80 kîlometre bû. Heta 80 not kîlometre bû. Vêga 38 kîlometre ji merkeza Batmanê dûr e. Bi merkezê ve girêdayî. Bi Kercosê ve girêdayî. Kercosê ve girêdayî. Bi Kercosê ve girêdayî. Kekê Hecî gundê we Qesrîk we got paytextê. Qesrê. Qesrê e. We got paytextê Hebiz binyayî. Di derheqê damezrandina wî yanî avabûna wî dîrokê de tu agahiyê we hene? Tiştê ku ez zanim em ji alê Azerbaycan yanî ji alê Îranê ji wê navroyê em hatine. Li gora lîkolîna ku min kiriye em Hezbanî ne. Hezbanî yanî eşîra Selahaddînê Eyyûbî. Tiştê ku ez Tabî rehmetiyê kalê min jî carna ji min re digot, digot law em em hebi em em Benî Hilalî ne. Belê. Tabî Benî Hilalî gavê ku bêje meseleyeke lefzeke bi erebî ye. Yanî ew û Hebîzbinî û Kurdîtî û Erebtî werheslî ne zehf têkilê hebe. Piçekî lêkolîn kir Benî Hilalî zarokê hîvê dibêjin bi kurmancî bi kurdî. Kurdiya wê ew Bi kurdiya wê ew e. Pekî zarokê hîvê û em min ew jî ew kir em araştırma kirim lêkolîn kir Haçlî Ordusî. Belê xaçperest yanî. Erê xaçperest ji eskerê Selahaddînî Eyûbî re digo zarokê hîvê digo Benî Helalî. Belê. Tabî gavê ku ev mesele hat daha zehftir ku em me xwe aidat em xwe ji hezbaniyê qebûl dikin. Yanî bi vê meselê tiştê ku ez zanim em hezbanî ne. Û înşallah jî wilo ye yani. Barekî giran hûn didin înşallah serhatînekî hem çax ji nav we dîsa derkeve. İnşallah. Yani van xaçperestê hem çax ji coğrafya İslamê bixewitîne. İnşallah. Belê. Belê. Yanî pêşiyê we ji Pêşiyê me tiştê ku ez zanim wilo ye. Di derheqê damezrandina gund yanî avabûna wê tarîxek diyar tune ye. Tune ye. Yanî bavê we, kalê we, zaf kevn e. Û bavpîrê we derketinê yekî dewrî yê dikiriye. Wilo bûye. Belê. Di gund de kekê Hecî yanî qesrê hew hebiz binî tê de ne yanî ji xeyrî we tu eşîrê cuda tune ne. Tune. Di nava hebiz binya de kekê Hecî mesela ez li herêma Mêrdîn li navçeya Qiziltepe dirûnim. Mesela eşîrek em bêjin ew eşîr jî bavkê wê hene em dibên qebîle. Yê hebiz binî di hundir xwe de yanî çend bavik in ya jî çend qebîle ne wego du qolê wê hene ji xwe. Na na her du jî yek in. Yek in. Yek in. Her du jî kurê bavekî ne ji xwe birayê hev in. Ne birayê hev in. Yanî ne qol e aslında. Her du kurê birayê. Zemanekî nexweşiyek navan de çêbûye. Piçekî werhezî hev hinekî êşan de ew meseleyeka kûr e û piçekî jî dûr e yanî. Na em nakevin da ji xwe ew derbas bûye. Ew derbas bûye çûye elhamdulillah got xelas bûye. Elhamdulillah. Yanî bavik çend bavik in? Hakî got ez hebiz binî gelek bavik hene. Yanî hebiz binî em. Ê mesela bîra we de. Yanî gund gundê me ji bo yê got zehf in. Yanî ez ez ê wilo ji te re bêjim em ji Kercosê dest pê dikin çemê Diyarbekir Dîcle Nehrî. Belê. Sinrê hebiz binî heye. Li wî alî Stewrê Sindirê Hebizbiniya sînorê wê ye. Aliyê din jî çend gundên me jî li Bismil anî yanî Baxliyê Diyarbekir bi Diyarbekir ve girêdayî ne. Ji bo wê mewkiyeke zehf mezin e, zehf jî fire ye. Yanî bi belkî bi milyona Endamê wê hene. Yanî zehf zêde ne. Ji bo yê bavkê Hebîz Minya jî zehf in. Yanî ez vêga bavkê wan bijimêrim. Tevî bav û kalê me mesela weke bav û kalê va camêra mesela dibêjin mala Hemedê, mala Evdo, mala bavkê we, mala Kalî, mala Kalî wesaîre wesaîre. Yanî zehf zêde ne. Bavê me kalê me gavê got qerarek standine gotin dixwazin tiştekî bikin. Bi va bavika şêwirî ne. Bi wan re hemfikir bûne û jiyana xwe wilo dewam kirine. Ew şêwr têkilî hîn heye dewam e. Belê belê vêga jî heye. Tedî di çûn û şahiya de Belê belê. Ew tifaqê eşîra dicivin her pêşkêşê bavikekî tên û serokê eşîrê yê karîzmatîk tên û herkê fikra xwe dibêjin bi hev re gav davêjin. Meneke ku vêga jî eynî wiha ye yanî Seyda. Vêga jî mesele em bêjin siyasî mesele mecrayek meseleyek çêbû. Yanî Xwedê zehf ji wan razî be ez wiha jî minetar im. Xwedê ji wan razî be belê. Mesela serokê Hizbin ya yanî bavik serokê bavika muxtar wesaîre falan ev tev têne vê dirê. Belê. Em ji xwe rûdinê, em civakî, em xeber didin, sohbet dikin û qerarekê distînin û em wilo jî dewam dikin. Hê jî wiha ye mesela em gavê ku em partiyekê destek bikin. Belê. Yanî sedî bêje hema not 80 85 not em tev hev re dikin. Belê. Yanî ew tifaq hîn berdewam. Belê ew tifaq heye. Ew tifaq heye. Bîstişarê. İnşallah jî xira nabe. İnşallah. Çunkî tifaqeke bi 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 dil e. Belê. Yani bi xwestin e. Yani ne bi zor û zulm û wesaîre. Belê. Em bi tifaqeke hiskirinê ye yani. İnşallah jî wilo be. İnşallah. Kekê Hecî we got yanî pêşiyê me gotî em ji hêla Azerbaycanê hatine. Yanî ev gundê. Yani navberiya Îranê û Azerbaycanê bölgeyeka. Yani herêmek. Belê ji herêmekê. Yani ez wilo zanim. Yani li gora biçekê min lêkolîn jî kiriye wilo ye yani. Yani piştî hûn hatin vir ewil hatin qesrê û ji wir bela bûn. Yani em hebiz binîne û got li li Zivingê gundekî me heye ku Zivingê. Belê. Belkî hatine Zivingê û dûre çûne qesrê. Belê. Ama Em ji wê dirê bela bûne yanî ev gund û falan li wê dirê bela feqet em zehf dûr jî neçûne. Yanî her kes di mintiqa xwe de, di alê xwe de yanî gund ji xwe re ava kirine, mezra ava kirine wesaîre. Belê. Ew gundê we çend heb in di herêmê de teqrîben? Kiko ez dixwazî navê wan jî yeko yeko bêjim. Mesela ez ji alê Batmanê gavê dest pê bikim, ji merkezê dest pê bikim. Qeyntarê. Gundik, Ecîbê, Xiro, Qesrê. Mala Mihê, Zivingê, Baqolînê, Çala, Şikêra, werhasilî wezayre wesayre zehf in yanî. Texmînan 20 û gundek falan e yanî. 20 û 20 21 gund 21 li herêma Batmanê ji xeyrê Bismil. Ê di do li Bismil in, ê din li Batmanê ne. Di do. Ji xeyrî wê yanî Hebiz Binî. Kiko Hebiz Binî ez ez rojekê çûme Iraqê. Belê. Li Hewlêr yani ev ji min re zehf meşhûr hat. Belê. Ew meheleyeke wan heye gotin xweş e. Em çûn got herin wê dirê. Em çûn hinek hebiz binî me li wê rûniştine ji dil jî nan û şebeş dixwin. Yani sembola wan qey nan û şebeş keke acî. Yani wilo hatiye got. Hinekî me ecîbî bû. Ha hebiz binî em zehf zêde ne. Belê. Yani bêje hemen hemen li temamê bajarê Tirkiye Hebiz bîn hene û baş jî hene yanî li li Sûriye hene li Iraqê hene hene werhasilî. Têkiliyê we hene bi Sûriyê re keke hene? Têkiliyê me hene belê belê têkiliyê me. Mesela ez li Qiziltepe rûdinem li wir jî hebiz bînê hene. Belê. Têkiliyê we Yani ê Qiziltepe zaf têkiliyê me tune çunkî me hev nas nekiriye. Wê rojê hinek li Nisêbînê li min geriyan. Telefon kirin got em pismamê hev in falan. Tabii çekî me esprî kirin min got me ê vir safî kirin dora me yani. Yani em li her derê hene belê. İnşallah bi wesita vê bernameyê ji xwe hebiz binî tev wê Maşallah zêde ne. İnşallah. Yani belkî bi sedema Got mesela ê Qiziltepe ya jî ê ji dervî yê got nanase hebiz binya û pêşkêşê wan. Belkî ev bername bibe sedema İnşallah. Telefona we ji min bixwazin mecbûr ez bidim. Ez tabii ku telefona me ji xwe muheqeq tu bidî, tu bidî jî baş e. Em çiqa meriv têkilî û çûn û hatin hebe hewqa xweş e. Ez ê gelek kêfxweş bibim. Wala têkiliyê eşîrê ê xwe bi xwe tiyê baş. Belê. Û tedî malûme we silayê rehm Pêxember aleyhî selatû weselam Hem Xweda Eze we Celle di Qur'ana pîroz de pesinandiye û hem jî Pêxember aleyhî selam di gelek hedîsat pesinandiye silayê rehm. Mesela ez yekê ji van nabêjim, dibêje heger hûn dixwazin umrê we dirêj bibe û rizqê we fire bibe, dibê li silayê rehmê miqateyê bikin. Yanî têkiliyê mervantiyê, çûn û hatin û rehm û şefqet û merhemeta ji bo mervantiyê. Di wî warî de ez dibêjim mesela bi yê Sûriyê re, bi yê van deverê de re. Mesela têkiliyên min û Sûriye bi hev re hene. Yanî mesela li Qamişlo, li Amûdê wesayîr eqrebayê me hene. Belê. Mesela Seîd Axayê Deqorî. Bacanağê bavê min bû yanî zarokî falan têkiliyê me hê jî Li kû ye ew Seîd Axa? Li Amûdê ne. Amûdê belê. Li Qamişlo. Ew jî hebiz biniye ji xwe. Ew jî hebiz biniye ama dibêjin em deqorî ne. Deqorî jî aslında hebiz biniye. Ji xwe min ê pirs bikira deqorî li ceme jî hene. Belê deqorî li bawe jî hene belê. Yanî min di rîwayeta cidîtiye û ev vê lêkolînê li ser eşîra kirine dibê ew jî dibê şaxek hebiz biniyane. Eynî wilo ye. Yanî ew hoskî ne. Hoskî ne. Hoskî ne, hoskî gundê Hebiz bin. Di nîvê orta yanî qesrê û Hebiz, hoska nava di kîlometre ye heye tine ye. Yanî 2000 metre ye heye tine. Ew hoskî de. Dibêjin em deqorî ne feqet şaxeke Hebiz bin yane. Belê. Ew deqorî li vir jî hene li Batmanê? Belê hene, hoskî hene. Hoskî. Hoskî hene. Ew ê vir ji xwe dibên hoskî. Erê ji xwe Hebiz bin. Na na dibê em Hebiz bin. Ji xwe Hebiz navê gundê wan hoska ye. Belê. Navê gundê wan hoska ye. Kekê Hecî di nav hebiz binya de mesela bernavê we Demîr e. Belê. Yanî hemû bernavê wan yek in ya jî cuda ne? Zehf cuda ne. Yanî bi seda û di seda hene. Ji bo ku em zehf zêde ne. Yanî ê pir li pêş di nav hebiz binya de bernavê wan. Xwedê her tişt heye. Her tişt heye. Her tişt heye. Feqet ê me mala me Demire. Demir bê. Belê. Mala Temogon dibêjin qesrê. Em û pismam û falan. Yani em jî teqrîben yani me ji hezarî zêde ne. Belê. Yani ê zarûyê Temo. Yê bavkê we ne. Ê bavkê me. Ê bara Temo Gewrê. Yani bi teqrîben ji hezarî em zêde ne ama demirin yani neticede. Yê dê mesela çend bernavê wan? Xwedê ku zehf in. Yani hema tu bêjî çi hene. Hene belê. Ji bo ku zehf zêde ne. Belê. Yani her bav, yani her bavkekî gavê got bêjî yani jimar zêde zêde ye. Yani nayê gotin û lo yeko yeko Fem kir. Kekê Hecî mesela hebiz bin yê yê Batmanê û yê yê diyar yê hûn jê xeberdar in. Mesela teqrîbî jimarek wan mere bêje mere dikare bê çi xwastin. Yani ez Yê Tirkî ji xeyrî yê ji derve Iraqê û Sûrî. Ê Tirkî. Yani Jimara eşîrê çi xwast? Jimara eşîrê belkî 100000 heye ez texmîn dikim. Yani li nava Tirkiye tevî. Nava Tirkiye. Yani li go li gora go em li Batmanê 30 4000 dibêjin. Belê. Muheqeq jî zehf zêde zêde çûne yani Stenbolê û Îzmîrê û Antalya û Anqara û vesaire. Li kîja li bajar Bursa û li Adana û li werhasil Mersînê vesaire vesaire. Ji xwe ji eşîrê Batmanê yê girîng yek jî ew e. Belê. Yani eşîra Hebizbînê. Li dora we kîjan eşîra ne yekê hecî? Li dora me em Rama hene, Dêreverî hene. Dêreverî tevî girêdayî bi Mêrdînê ve ne. Ew ê sinorda ê ew kê me ne yanî ê Sînordaş. Sînordaş in. Qeza Çolê jê re dibêjin Hesarê vesaire ew sînordaşê me ne. Li vî alî Receba eşîretî esas ê vê dirê yerliyê Batmanê Recebê eşîretê Receba heye. Reşkotî li vê dirê hene. Yanî tabî em û va eşîra teva jî Têlkiyê têkiliyê me yê zaf xweşik bi hev re hene. Yanî em zaf dost û hinek ji wan jî em eqreba ne. Mesela em û eşîra Rema eqreba ne, em û eşîra Dirêveriya eqreba ne, em û Recebiya xal û xwarzê ne. Yanî mesela mala Mîrze dibêjin mezinê eşîra Receb e. Kalkê bavê min e. Remî xwarziyê me ne. Dirêverî xwarziyê me ne. Yanî tebî xwarzê deyince Ji xwe cenabê te zane. Sağ ol. Di vê bölge de di kultura Kurda de dibê hinkûfî. Eh, rast e. Yanî her kes bi serokê eşîra bi şeklekî bi hev re ya zewicîne, eqrebatî kirine Rast li cem e ji we re ye. Ji bo ku wêne em û va eşîra seva hema hema bêje em eqrebayê hev in. Em ya xal in, ya xwarzê ne, ya zava ne, ya xizûr in wesaîre wilo ye. Gelek baş e yanî ew têkilî Pêxember aleyhî selat weselam yanî yek sebebê zewaca wî pir jî ji bo bi eşîrê di wê serdemê de yê Erebîstanê girîng mervantiyê dîne. Çunkî mervantî çêbibe neyartî jî kêm dibe, hezkirin çêdibe. Ji bo rê ez dibêm niha hezkirina we jî heye yanî ev. Ku zemanekî hinek camêrin ji metropola hatibûn. Wilo mêvan ne got lêkolîn dikirin li vê bölgê li ser eşîra û falan û fîlan. Hineka ji telefona min dabû wan heta ez ne li Batmanê bûm. El dervayê Batmanê bûn, li min geriyan îşekî min jê hebû, got gerek em dixwazin te bibînin. Belê. Werhasî ez rabûm hatim. Ez hatim. Gotin em dixwazin li vê dirê bi serekê eşîra re em Hevpeyvînê bikin. Hevpeyvînê bikin. Yani em em wan bibînin daha rosî. Hinek nav ji min re gotin. İşte em ê herine ba wan ba falan kes falan kes falan kes. Min got ne hewce ye. Got çima ne hewce ye. Min got bike telefon bikim ji xwe vê tev werin vê dirê ji xwe re rûnin sohbet û muhebet. Ya got ev çê dibe min got. Werhasî min telefon kirin Xuda ji we razî be. Yanî ew hêvî nedikirin wan. Erê ew hêvî ji xwe hîç nedikirin. Wilo piçekî şaş jî man. Hanî ji bo yê ez li ser pirsa te dibêjim. Elhamdulillah têkilînê me yî zehf xweş û delal û û dilgermî hene yanî. Gelekî baş e kekê Hecî. Yanî têkilî ew îslamê jî pir qîmet daye wan têkilîya û ji xwe însaniyetê jî daye. Yanî karekî însanî ye û îslamî ye jî. Kekê Hecî eşîra Hebiz Binya bi rastî hîn em zaro bûn me navê wê bihîstibû. Bû qismet vay îro we deriyê xwe ji me re vekir, mazûbantiya me kir. Bi çî xwe pir li pêş in? Mesela hinek eşîr hene pir merd in, hinek mêvanperwer in, yanî hinek melan in, hinek pir siyasetmedar in. Yê we yanî Hebiz Binî bi taybet yanî genel bi çî xwe pir li pêş in? Nerikî. Neda Hebiz Binî eşîreke zehf bi namûs e. Yanî ez vê ez vê bi bahweriya xwe û bahweriya te jî soxim. Ez ji dil û keze bibêjim. Eşîreke zehf bi namûs e. Çêla namûsê de pir hesas in. Zehf hesas e. Yanî bi sedsala ev cemaeta me ji vê gaza me Hebiz Binî. Di nav eşîra Hebiz Binî de namûs dawasî çênebûye. Pir baş kekê Hecî. Berdewam e înşallah. Neslê nû wê kulturê dewam e. Muhafazat dikin. Yanî ez wê bêjim mesela zemanekî mala me ji Hebiz Binî nezewiciye. Me qîzê xwe jî nedana wan. Çima kekê Hecî? Min ji kalkê xwe pirsî. Heway baş e we pirsî ye. Min jê pirsî, min got kalko, ti Hebiz Binî zehf şereflî hene. Zehf namûslî hene, însana baş û delal hene. Ya em qîzê xwe dibine derva, yanî em çima em ne ji wan tînin, em ne didine wan. Gerçî ew mesele min xera kir. Min vega deh. Erê. Çi bersiv da? Got law em eşîra me weke zarokê me ne. Ha. Yanî hemû aîla xwe dibînin. Tevî mala xwe dibînin. Pir baş yanî mejîkî mezin e vê rastî. Got law eşîra me weke zarokê me ne. Yanî tabî tu fehm dikî mana wê. Belê. Em tev jî fehm dikin. Belê. Yanî di vê dawê de hebiz binî gerçekten bi rastî zehf bi namûs in. Eşîreke misafirperwer e. Belê. Tu vêga herî rast gele. Yani wilo hima tu li deriyê kîxî. Tu vêga di kultura Batmanê de jî ew heye. Tu bêzî îşe mêvanê te wê ser sera ser çava zarokê û nanê zarokê xwe bîne teyne ber te. Ew ê zarokê xwe birçî bêle welew got tune be. Ew ê te memnûn bike. Em piçekî ji hev re, piçekî piçekî em ji hev re. Ji xwe bi xwe tî ye. Xwe bi xwe tî. Feqet ji derve re zehf hurmetkar û û misafirperwer. Belê. Belê. Yanî bi rastî jî cewaba kalo bersivayî balkêş e ku hemû eşîrê mêvanê xwe Wela min ehlê mala xwe. Ez wilo li serê sekinîm jî yanî ez yanî kalo min got çima kalkê. Rehma Xwedê li miriya hazir Rehma Xwedê li wan bi teva. Yanî min got çima yanî sebeb. Em em hebiz binîne. Û heqet jî mêrxas ne delal û camêr û baş jî dan hebiz binîya de hene. Min ji re got gula zarokê me ne. Belê. Karekî gelekî baş e Xwedê Teala rehma xwe li wan bike. Kekê Hecî di nava eşîrê de Yanî siyasetmedarê ku pir pêş de ketiye, alim, şêx, bürokrat hene derketine yanî. Mesela dawetvan, mesela di destpêka bernameyê de wek li gor rîwayetna dibêje Selahattîn jî rehma Xwedê lê be, Selahattînê Eyûbî jî dibêje mensûbê vê eşîretê bû. Yanî Ev eşîret eşîreke girîng e di herêmê de û di nav Rojhilata Navîn de jî. Yanî di wî warî de yê gelekî li pêş derketine ji nava eşîrê. Yani yekî Yani heqas jimarek zêde. Yani yekî got ji tarîxê re ji dîrokê re bûbe mal. Belê. Ji xeynî belê. Ji xeynî Selahattîn Eyûbî wilo zehf yekî mezin min ez nizanim. Belê. Feqet miletwekîlî derketine, belediye başkanî derketine. Partî başkanî vesaire di siyaseta vêga de hebiz binî roleke baş dibînin. Yanî rolek wan î sereke heye di herêmê de. Belê, belê, belê. Û bêyî wan jî ev partiyê siyasî gava navêjin çunkî giraniyek wan heye. Yanî wilo ye. Yanî bi hev re dewamlî têkilî hene û çûnahatin heye û şêwire heye û di nava di nava siyaseta civakî de ne yanî ya vê. Yanî xwe jê neparastine. Li gor şert û mercê. Miletwekîliyê vêga jî hebs biniye yanî vêga ew jî bi xwe endamê hebs biniye ji eşîra hebs biniye ê Batmanê belê. Belê. Kekê Hecî yanî we behsa gund kir gerçî we got yanî hema em zaro bûn ji gund me goç kir. Yanî di gundê we di wexta hûn lê bûn odê gund te dît berê di nava eşîra te hebû û irfek eşîrê xwe bi xwe hebû. Yanî adetnî wan ku wek qanûna bûn jê derbas nedibûn. Yanî ew adet hûn giyaştin ji xwe. Ku ew adet hema bêje vê gajî heye li ba me yanî. Min ê ew pirs bikira yanî çima ji wan adeta yanî ya jî çi rabû ji wan adeta em xweziya xwe niha bişitînin di wî warî de. Yanî tabî ev mesela Yani hem nav hebiz bin ya hem eşîrê cuda ê der Hani dibe dinya degîşt be dizîvira yani zeman û mejî û însan jî diguherin yani mejiyê însana jî diguhere. Tabi ew adet û usûlê berê vêga dibêjî sedî mane nemane. Li hemî derê were. Yani tabi ji bo dinyayê tevî dibêjim. Feqet dîsa di nav me de di nav eşîra hebiz bin ya de belkî êgo bi têkilî wan bi hev re zêde de dîsa em in. Germ in têkilî. Germ in têkiliyê me. Û tabî ev germîtî jî ne ji bo menfaet û wesaîr e. Germîtiyeka ji dil. Belê. Yeke bi hezkirin. Ser muhabbetê. Ser hezkirinê, ser muhabbetê yanî weke te got, weke te kerem kir. Xwedê ji we razî be. Vêga jî Mesela gavê derne me, sorinne me, tiştine me çêdibin. Ew adet û usûlê me berî em herine. Mehkemê berê em herina qereqolê berê em ew bikin. Em di nav xwe de Min ew pirs bikira ke kî Hecî ji xwe way we behs kir yanî ew sulh nexasim jî te dî dihat ser pêşkêşê eşîrê, rîspiyê eşîrê dihat ba wî. Yanî yê hebiz bin ya jî ez bawer im tê cem we û mudaxele dikin. Ê wê yê eşîr ni cuda di herêmê dê. Got ez ji te re wiha bêjim û ez înşallah îxlaf jî nabêjim. Înşallah Xwedê ji we razî be em bawer in. Dawê eşîrê cuda jî wê hebs bin ya jî. Belê. Gelek gelek têne vê dirê. Belê. Gelek gelek yanî ne wilo hindik. Yanî tiştê ji me tê ji boy Xwedê û ji boy însanetiyê û ji boy misilmantiyê. Înşallah em hel dikin. Heta ev camêr jî zanin di nav eşîra Hebzimniya de jî hinek nexweşî hebû zemanekî yanî zemanekî ku berî min yanî ya xwebixwetiyê ya bi xwebixwetiyê di nav xwe de di nav me de falan. Piştî ku min yanî Xwedê ji we razî be gotin wilo tu tu zanî were înşallah me ew tev xilas kir. Pir baş e. Xwedê xêra. Tev levanî heta ez heta çûme Stenbolê çûme Malatya çûme wir Heslî ê got li derva û li vê derê. Me tev li heva anîn dawe me tev xilas kirin. Di nav hewzînê de înşallah vêga ti siqintiyeke go go ji hev aciz bin jî nemaye. Yani ew berê dî hev kuştibûn wesaîre falan me tev xilas kirin. Tabî dawê dî jî têne vê derê. Ê xerîba jî tên, ê eşîrê din jî tên. Elhamdulillah tiştê ji me tê em teslîm dikin. Yanî Xwedê kêmaniya we nede ev adetek baş e. Di herêma Kurda de nexasim ana li hêla Rojava Batiyê yanî mehkeme bêtir li pêş in. Însan bêtir îtîbarê bi mehkema tîne. Bes herêma me yanî ev irfa sulhê û a rîspiyê herêmê û pêşkêşiya eşîra ku gel meselê xwe dibin ba wan û çareser dikin. Heqîqeten karekî Xwedê û Resûlê wî jî jê hez kirî. Elhamdulillah hûn jî berdewam dikin. Ez wiha ji te re bêjim, bürokratekî vê derê ne hewce ez navî wî bêjim. Belê. Tayîna wî derket çû Îzmîrê. Yanî serekekî vê derê. Hate vê derê got ez xatir ji te dixwazim feqet pêşî ez ê ji te teşekkür bikim. Min got çima? Yanî got mala te hezar car ava. Got em yanî dawe têne ba me feqet pêşî têne ba te di dû re têne ba me. Ê got hal nebe zaf têne ba me. Yanî elhamdulillah ev jî meseleyeke wezîfeyeke însanî ye. Wezîfeyeke wijdanî ye. Yanî tamam belkî tu dibetilî, belkî zemanê te diçe, belkî tu yanî ama enerjiyekê enerjiyekê serf dikî. Feqet elhamdulillah Ez ti car jî aciz nebûme. Min negotiye çima. Belê. Wala karekî baş e kekê Hecî. Înşallah ew kar Xwedê em salê we pir bike. Ême tewa Xwedê jî bike nesîbê her kesî. Yanî ne bi rîspiyê herêmê û pêşkêşê eşîra bi yanî ew berberiyê berê belkî jî berê bêtir dewam bike. Çunkî îmkan jî pir bûne, telefon derketine, taqîb, şopandin rehet bûye. Yanî zerar û ziyan wê bêtir bibe. Kekê Hecî eşîra Hebiz bin ya yanî ew gundê ku qismek we navê wan jimart û ji xwe hûn waqif in tev merivê wan e. Debira wan li ser çi dibe? Kê got Hebiz bin ya welatê Hebiz bin ya tevî ew ke welatekî zehf şîn e. Belê. Dar û divî û kanî û rez û werhasilî tu hema tu bêjî çi bela teşebî cennet benzerî weka weka bihuştê ye. Tabii her kes baxçê wan û falan filan zaten hene. Dibran tirî û hijîr û vesaire yanî rezê me meşhûr in. Heywan hene. Feqet vêga tiştekî nû derketiye. Fistiq. Fistiq, belê. Fistiq. Di nav Hebiz Binya de vêga bi hezar dönima fistiq hatine çandin. Vêga hêdî hêdî jî gedira wan jê tê yanî mehsûlê wî dide artık mehsûl. Feqet em berê heywan û fêkî û werhasî debra îdara wan ser wan bû. Belê. Yanî her gundek jî debra xwe ser wê ya Belê belê. berdewam dike. Na na berdewam dike û duruma jî elhamdulillah baş in û karê wan jî baş e û îşê wan jî baş e. Belê. Kekê Hecî we qismek jiyana we li gund derbas bû ji xwe we bas kir. Yanî li gor we jiyana bajêr xweş e. Ya gunda xweş û gundewarî xweş ê, bajar banî xweş ê. Got bi xwedê bi rastî gundewarî xweştir e ji bajar. Gundewarî xweştir e. Belê. Yanî vêga ha bi îmkan û îmkanê vêga yanî gund hewa wê û tebîeta wê û gera wê û fêkiyê wê û tiştê ku bi esasî doğal yanî ew muheqeq ji vêga gund ji bajar xweştir bûne. Feqet îca em em belkî zarokê me me re nayên, belkî pîrekê me me re nayên, em em mecbûrî li Batmanê ne belê. Kekê Hecî ji adetê berê yê yanî yê ji holê rabûne ji piyasê. Yanî li gor we çawa ye niha jiyan ana xweş e, berê xweş e? Yanî bi çavê serokekî eşîrê. Yanî civaka îro û ya berê gem qiyas bikin. Ji temaşevana rûnê çi bêjin? Zanî ke ku ya ya berê şöyle yanî wiha berê rastî hebû. Belê. Durustî hebû, saxlemî hebû, soz hebû, bext hebû. Yanî gavê tu yekî tiştek ji te re bigotana te 100% pê bawer dikir. Ew vêga kêm bûye. Ew ew tiştekî ku ez zehf li berê dikevim. Belê. Yanî xwezla ew Yanî li gor we ji bo çi ew kêm bûyî keke? Yanî ji baweriyê yî gelo? Keko bawerî jî kêm bûye û teknolojî û ne ji xwe sê tişt hene. Bawerî jî û teknolojî jî û madiyat zehf kete pêş. Pere, madiyat, aborî. Yanî ew Zehf kete pêşiya gelek tiştan. Ji bo wê jî ew însaniyetiya berê, ew samîmî û ew tiştê ku ji dil û ji û bi rastî ew kêm bûne. Ev jî tiştekî ji însanetiyê re jî zehf ne baş e. Lazim e ji xwe ewana tiştê we got her roj lazim e ji însanetiyê re. Yanî ji însanetiyê re ev esasê îslamê ne jî. û esasê însanan e jî. Yanî gavê bahweriya însana bi hev neyê ê tiştekî zehf zor e. Belê. Yanî xwezla ew tenê ranebûna feqet vêga dinya xweştir bûye teknolojî û aborî û rehetî û tev xweştir bûye feqet ew adet û ew usûl jî kêm bûne. Yanî Batman li gor bajarê cîranê xwe û li gor umûmê hîn belkî wan kevneşopiya qismekî pir muhafaza dike. Belê belê em baş in dîsa. Em dîsa baş in feqet ez ez ji bo her kesî vê dibêjim. Belkî ji bo însana teva vê dibêjim. Yanî ne ji bo Batmanê û Mêrdînê û Diyarbekir û veya Rojhata Navî. Ji bo temamê însan ev lazim e. Ji bo umûmê lazim e ev belê. Têkiliyê we yê gund berdewam in kekê Hecî? Belê hekî ê qesrê û hebs bîya teva temamê gunda. Temamê gunda têkiliyê me berdewam in û têkiliyeke germ û xweş e jî yanî. Bi rastî em zehf jî memnûn in yanî. Li gund erdê we zeviyê we? Belê erdê me xêniyê me hene, qesrê me hene, qesrê qesrê bav û kalê min hene. Vêga jî oda mêvana jê re dibêjin te. Oda we heyî ya gund. Belê belê hala We xera nekiriye. Na me xera nekiriye. Vêga jî oda mêvana jê re dibêjin. Dîsa heye. Gundî diçine êvarî yan kesî bigerîne odê? Vêga her kes ji erebê wan çêbûne têne Batmanê. Li cem e li odê gunda qehwa tahl jî didan. Li Batmanê jî dê jê dibin min re. Na ême min re li ba me edeta wê tine. We çi îkramî mesela mêvana dikir? Yanî çi hebe em bi hev re dixwin yanî tine be jî bi hev re rûdinêne ev ji olmaz. Belê. Rewşa Batmanê çawa ye kekê Hecî hema neh deh deqe wextê me maye hûn karin wê jî bi taybetî. Batmanê bajarekî nû ye. Belê. Ez wiha bêjim qîza apê min Stenbolê hatin me me li üniversiteyê herhalde üniversite piştî xelas kiribûn ji wê dirê hatin xwestin. Hatine xwestinê. Yani xwazgînî hatin. Xwazgînî hatin. Ûna em hinekî rûniştin falan. Got Niyazî abê min got çi ye? Got vêga ev der Batmanê ye. Min got Batmanê ye. Erê. Got me gotiye me heme Batmanê ye. Eceb em ê em ê li çi rast werin. Yani kerpîç û serê dar û taxt û falan û werhasilî. Feqet got Batmanê ez nerim ji Stenbolê xweştir e. Belê. Yani Batmanê di zemanekî piçûk de hate avakirin. Yanî di 1957 de bûye navçe. Yanî ya bûye belde. Belde bajarok em jê. Bajarok. Belê. Belê. Nehye. Nehye. Di 1990 de em bûne wîlayet. Yanî di demeke kurt de. Mesela di 1984 de ez belediye meclis siyasî bûm tê bîra min. Toplantiya me ya ewil em çûne gavê belediyê. Hewşa belediyê jî dahî herî bû. Nexweş bû me pêl pirîketa kir em çûne nava belediyê. Tabî di vî di vî zemanê kurt de Batmanê wêga 40 50 hezar bû vêga merkeza Batmanê 440 hezar falan e. 440 40 50 hezar e. Yani di demeke kurt de Batmanê zehf zêde zêde çê. Ha jiyaneke Batmanê bajarekî demokrat e, bajarekî însanî ye, bajarekî misafirperwer dibêjin jê re ka. Mêvanperwer. Mêvanperwer vesaire. Exlaqê însanê Batmanê jî xweş e. Nerm e bi rastî Nerm e. Yanî Batmanê mesela wê rojê camêrekî me vê dir dîsa serokek ji ê ewkê mêvanê bûn min bûn li gund belkî hûn zal çala mêvanê min bûn. Sê çar heb bürokrat mêvanê min bûn. Ne hewceyê navê wan bêjim. Got min min 27 ciya 27 dira min bürokratî kiriye. Feqet îlk defa ez hatime ciyekî xweş. Belê. Cara yekê ye ku ez hatime ciyekî xweş weke Batmanê ez zehf kêf xweş im. Yanî Batmanê bajarekî xweş e bi rastî. Û zengîn e jî. Dewlemend e. Dewlemend e jî. Belê. Yanî ji hêla siûda dewletê jî nefta yekemîn li vir derketî. Yanî dewletê di 46 de ez neşaşim neft derket li Batmanê. Belê belê. Erê ya yekemîn li vê dirê ji xwe vega tepa bîr bîr numara dibêjin tepa bîr numara li Batmanê belê. Yanî ew jî ji dewletê re siûdek e. Rast e siûdek e. Hêla aborî jî. Û zehf jî heye. Yanî ez gavê zarok bûm. Belê. Ez piçekî yanî ez têkiliyê min û vê dirê zehf bi hev re hebûn. Ez zarok bûm min çimkî min li vê dirê mekteb xwendiye. Mesela em bêjin dibêjin at başî bîrê qîrê yanî ê petrolê bîrê qîrê çend hebak bû. Yanî belkî sed hebak hebû ya tune bû li Batîra me vêka bi hezara çêbû. Yanî Zehf qeynaxeke mezin li Yanî ji aboriya Tirkiyê re alîkarî kê dike. Belê belê alîkarî yanî texmîna min Tirkiye sedî 12 13 12 13 petrola ji Batmanê dertê. Rast. Yanî erdekî bi bereket. Bereket. Zaten ji Batî Reman re berê digotin dibê çiyayê Bûzêriya. Belê. Yanî Bûzêriya, çiyayê Bûzêriya yani yani Bûzêr. Bûzêr erê. Bûzêr. Ev ne got berî petrolê ev nav hebûye. Belê. Berî got ev bîr derên, qîr derê falan. Navê çiyayê Bûzêriya ye. Belê. Keke Hecî di di cîkî di mixwend behsa dibê berî bi sed salî, 110 sala dibê çemek heyî, lehî rabûyî ew ça navê wê Îluh bû yani gundekî biçûk. El Medîna. Dibê bi carkê xerq bûye gund. Keko al vê xwarê ye ber çem e. El Medîna ok bû, nehye bû. Gavê çem rabûye El Medîna xera kiriye. Xera kiriye. Piştî ku xera kiriye ê vê dirê çûne Bişêriyê. Yani nehye bûye Bişêriyê, qeza bûye Bişêriyê. Navê Batmanê Êlih ye. Êlih, belê. Êlih rehmetiyê bavê min got min min rehmet miriye hazir alê be. Ji bo got Recebî xalî bûn, kalkî bûn. Ji nav hebis bûn ya dihate be mala kalkê xwe. Belê. Be mala Mîrza Axa. Digot la min dît Batmanê sê çar mal serê gir bûn. Êlihê. Yani ne Batmanê, Êlih. Sê çar mal bûn serê gir bûn. Û ji wê dirê maşallah bûye bajarekî Pir pêş diket yanî di tarîxa Cumhuriyetê de ji damezrandina wê heta îro ez ne bawer im cîk wek Batmanê zû pêş diket. Tine tine. Yanî ji bajarok bibe navçe. Ne ji bajarok, ji gund. Gundekî sê mal, sê çar mal. Û wilo wê rojê waliyê me jî wilo televîzyonê de weke sohbetê Batmanê ortalama salê 10 15 hezar însan lê zêde dibe. Yani vega bajar biçûk dibin aslında ama ew zêde dibin. Yani te dî goç vega din köye dönüş falan dibêjin ya. Xelk vedigerin feqet Batmanê zêde zêde dibe. Yani dîrokê de behsa wê dikin ke Hecî dibê di salên beriya mîlad 540 dibê hewq bû ev niha ciyê şar lê ava bûyî dibê hewq bû û dibê dibê bin av bûyî dibê lehî hatî Batirman. Batman yanî hinek dibên navê xwe ji wir stendî ka çiqas rast e. Yani aslında rast e yani tiştekî wilo dibêjin. Yani belkî dîrokî ye belkî çîrokî ye nizanim ama tiştine wilo dibêjin feqet ne bi tarîx û ne bi girêdane yani belkî belkî çîrokî ye nizanim ama ema rast e ev der mêrg bûn yanî bataklık di jê re dibêjin û heta digotin sitma li vê bölgeyê zehf bû. Yanî nexweşiya kelmêşa zehf bû. Ji bo wê jî kesekî xwe li vê dirê yanî nedihatine vir wilo. Yanî ev pêşiyê me gotine kalê min falan. Yanî ez hê biçûk bûm jî ev min dipirsîn. Ji kalkê xwe, ji bavê xwe, ji wê din falan. Yanî wilo piçekî min lêkolîn dikir ama Batmanê kesî qîma xwe pê netaniye. Belê. Wala kekê Hecî yanî ne bi dilxweşkirin ez dibêjim. Yanî hewa ku yî manewî bandorê li me jî dike. Yanî em jî salê çend car hene yên Batmanê. Wallah werin ya. Ser serê me û ser çavê me. Manewiyate ku heyî bajar. Belê. İlla jî hikmetek divê manewiyatê de heyî. Ego deriya me ji we re vekiriye. Mala we ye. Û kengê werin ser serê û ser çava. Em gelek kêfxweş dibin. Gemre naskin em mazûvanê xwe aciz dikin. İnşallah jî niha şûn dijê tê. Ne ne inşallah me aciz nabin. Xwedê ji we razî be. Zaf zaf hûn ne ji me re xwarina xwe bînin em hev re bixwin bira. Em camêr. Wala kekê Hecî sohbeta we gelek xweş e. Ez bawer im temaşevan jî destê wan ji bernameyê nabin. Bes dema ji bo me veqetandibûn em hêdî hêdî dawî dibi dema me. Em ê hek tişkî silav kê hûn li hebiz binyê ji dervî Batmanê li ser ekrana hûn li wan bikin. Yê Mêrdîn, yê Diyarbekir, yê Sûrî. Em ê bi dawî bikin bernameyê silav kê paşî li wan bikin. Keko berê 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 ez ez vê bêjim. Berê em însan in. Belê. Em silavê li temamê însanan dikin. Ama em mensûbê em mensûbê eşîrekê ne. Em weke te dît ji qas meriv ji însana hez bike feqet mala wî mal farqlî ye. Rast e. Mal mal e yanî bira ye, xwe ye, dê ye, bav e, kalik e vesaîre. Tebî ji bo ku em hebiz bimîne em zêde ji hebiz bimîne em zehftir ji hez dikin çimkî em mala me ye. Rast e. Çimkî mala me ye. Ji bo wê ez silavê xwe li temamê hebiz binî yê dinyayê tevî dikim. Ne yê Batmanê. Tebî silavê xwe pêşî me got li însana teva. Li temamê însana, li temamê misilmana. Tebî hebiz binî yanî em em ez bi xwe Ez şukr dikim ku ez hebiz binîm. Belê. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Belê. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja bi rastî em ji sohbeta Kekê Hecî têr nebûn ez bawer im hûn jî têr nebûn. Heger Xweda qismet bike musaade bide yanî belkî di pêşerojê de riya me bihukime dîsan Kekê Hecî ziyaret bikin. Bi rastî jî sohbetek herikbar bû. Hem di derheqê eşîra Hebizbinya de, hem di derheqê bajarê Batmanê de, di derheqê herêmê de gelek tiştê ku me nizanîbû Kekê Hecî me jê agahdar kir. Em jî careke din li ser navê we temaşevanên hêja û li ser navê nûner û xebatkarê televizyona Rehber di şexsê Kekê Hecî de em spasî û teşekurê xwe ji tevê Eşîra hebiz binya û temaşevana û însaniyetê re bi rê dikin û em dibêjin dema ji bo me hatibû veqetandin bi sedem ku bi dawî bû em ê jî bernameyê biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî dê tengî û taliyê nebînin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.